Mehmet Emin Özmen doğru haber. Kudüs yakeye. Kudüsû derdora wê di Qur'ana pîroz de wek cihê muqeddes û bembarek tê binavkirin. Helbet ev der ji bo dînên îlahiyên beriya İslamê jî wisa bû. Lewra Qur'an cîhan şimûl e. Ew wesfê bembarek û muqeddes him ji bo to, him jî ji bo sibê ye. Wexta em li Tewrat û çavkaniyên girêdayê Tewratê dinêrin, dibînin ku ev deran beriya her kesî ji bo Hezretî İbrahîm hatiye wi'dkirin. Lê ev deran li gor hin qeyd û bendan ji Hezretî İbrahîm û malbata wî re hatiye dayîn. Bêhnin bîra xwe, dema xwe da İbrahîm bi çend gotinan îmtîhan kir, kengî İbrahîm ev gotinan biciyanî, Xwedê got, bêguman ez ê te ji bo mirovan bikim rêber û pêşawa. İbrahîm got, Xwedayê min, ji zurriyeta min jî, Xweda got, soza min a rêberiyê nagihîje mirovên zalim. Kudüs ne tenê perçeyek axê ye, li kêleka Beytullah û Mescîda Nebî jî bingeheke sêyem a tewhîdê ye. Bi kurtasî lazim e ku em li vê derê ne wek kevir û axê, divê wekî navendek a tewhîdê li seranserê cîhanê belav dibe binêrin. Li gor Yahudiyan ev li hevkirin piştî pêxemberên din jî dewam kiriye. Berfirehiya wê di ehdê atîk de hatiye birêzkirin. Tê îfadekirin ger li gor van şert û mercan û qeyd û bendan hereket û tevger neyê kirin, emrê Xwedê ger neyê bicî kirin, wê bela musîbet bêserê wan. Wê Rabbê wan ji wan nefret bike. Di nav van şertan de wiha tê gotin. Divê zilam sünnet bin. Paşê xanima Hezretî İbrahîm, Sara wê bibe muqades. Wê zarokekî kur jê re bêdayîn û bibe warîsê wî. Xwedê dibêje ez ê İsmaîl jî muqeddes bikim. Nesla wî zêde bikim û bikim milletek mezin. Di Tewratê de tê fêmkirin, Xwedê Kudüs wek ebedî daye İbrahîm, İshak, Yaqûb, Yusuf, Musa û daye ji vê neslê tê. Kudüs wek mulkê ebedî hatiye dayîn. Başê İsmaîl li vê derê ji bo çi cuda tê girtin? Ma İsmaîl nelawê İbrahîme. Di Tewratê de wiha derbas dibe. İsmaîl û diya wî Hacer ji diyarê Kenanê hatinin dûrxistin. Li Mekkeyê tîmanin, lê Xwedê ji İbrahîm re wiha gotiye. Ji bo lawê xwe û cariyeya xwe xemgîn û bihuzun nebe. Ez ji cariyeya te jî netew û milletekê bixulqînim. Lewra ew jî ji nesl û zurriyeta te ye. Bi kurtasî İsmaîl jî ji nesl û zurriyeta İbrahîme. Tê beyan kirin ku hatiye Mekkeyê, ji xwe tê zanîn ku ceddê Hezretî Pêxember e. Di nav warisên Qudsê de Hezretî İsmaîl jî heye. Ji ber vê kê Hezretî Muhammed jî heye. Warisên Qudsê kurên İshak û İsmaîlin. Lê weraset li gor girêdayî emrê Xwedê ve hatiye şert kirin. Kî ji van şert û mercan qeyd û bendan dûr keve, wê nebe warîs. Benî İsraîl hêj di wexta pêxemberan de muxalîf bûn, ji şerîetê derketibûn. Heta di wexta Hezretî Musa de têketin şîrkê, ji ber vê kê Kudüs ji kurên İshak hatibû girtin, ji kurê İsmaîl re hatibû dayîn. Di encamê de di nav İsmaîl û İshak de tu ferq tune ye.